Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal, em car dî îro bûne mêhvanê gundê Sihil. Gundê Sihil girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin û em ê radestî temaşevana bikin. Niha li benda me bin, em ê derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen. Çawa yî tu baş î? Baş im hemdullah. Sax bî. Wey tu sax bî gelek spas. Em karin heme navê te ji nêz ve nas bikin. Navê Mehfûza ye. Ser çavê min, ser serê min. Em dixwazin hê jî bêhtir nas bikin. Mehfûza kî ye, ji ku ye? Çi kar vî gundî de kiriye kerem ke? Mehfûza wela ez berê ve ez vî gundî me û ez li vî gundî keçika vî gundî bûm me li vî gundî mêr jî kir. Erê wela. Ma me çi kar dikir wela me Me nan çêdikir, me hevîr dikir, me çûne çola. Erê wela ne weka niha bû. Xesale nebû, tiştek nebû. Me cil şiştin me çûne çola, me nan tenûrê çêdikir. Ev wexta tu keçik? Ev wexta. Yanî beriya te bibê. Wexta me mêr kir. Hem tu keçika gundî jî hem bûka gundî jî. Ji min re bêj ez nizanim. Erê erê. Navê Elî hev kir. Erê. Ev navê çi ye ji xwe em kêfxweş bûn. Rastî jî tê hem keçika gundî hem dibûwe bûka gund jî û em jî niha berê me li demsalê ye di meha nehê de ji xwe çaxê destpêkirina kelandina savêr e. Ha em dixwazin ji te jî pirs bikin di vê mehê de ku çi hazirtî kiriye ji bo na kelandina savêr yan jî hûn saverê hazir dikirin? Wala me carna dikelênin carna hazir dikirin ê em dikelênin jî em ardû hazir dikin û em beroşê tênin û zarok tên û ê ku ji wan tê dikelênî ê ji wan nayê feqîra ê hazir dikirin. Erê wala ê em di nefsa tenê ne em nakelênin em ê Wexta we dikelan we çilo dikelan? Me dikeland me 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 teneke tişeax dikirin, me sîtla xwe danî ser û me av diberdayî, me germê xwe diberdayî, me agir dabin. Û zarok dihatine dora me danûk dixwarin û erê wela ev wexta. Ev dibêjin genim hin heye ji savê re qenc e, hin heye ji savê re neqenc e. Genimê qasî ê savê ye re. Germê qasî me carê me digot hinka digot helebî hinka. Ê qasî ne ev dibêjin ê qasî ê li bayî gir. Ê meksîkî nabê savar. Ew dibê ard yanî nabê savar. Nabê savar dibê tov dibê tişt newilo a. Û ê ê gir dibê savar a. Û te got behsa em ê behsa hêrtina wî jî. Hêrtina wê jî piştî dikelên em dixwazin em jî xwe ji we fêr bikin û çawa Xwedê ew jî tê aşik tê aşik tê pîre kom dibin ji xwe re û em şil dikin û em dixine teneka de û em berdine aş. Aş jî tê gund. Aş jî tê gund devê dêrî. Erê wela em bêjinga dikin û em arî hev dikin û ên karibê ji xwe re çê dike ên karibê jî arî hevdû dikin. Erê bi Xwedê. Yanî hê kelandina savêr li vî gundî heye. A a heye heye kelandina savar li vî gundî heye aşik tê erê bi xwedê aş tê devê derî me nebiriye ti dera erê wela diya Ezedîn erê ti ser erê edî. Ji xwe ew savar wexta ku hûn jev digirin. Em jev digirin. Pêşî nizanim serike. Pêşî em seroke dikin dûvra em savarê xwe jê digirin dûvra ê beloiya heye dibê ê kutilka heye a. Erê Xwedê ev ê kutilka ye û ê beloxiya ye. Û ê sim. Tiştek gelkî bin hûrik dikeve navî nake çi ye? Ardika. Ardika. Ew nabê tiştek. Nabê na. Di carna pîreka dikirine nema çê dikin. Çê nedibû feqîra pîvaz hûr dikirin dikirine nav tenûrê. Zehmet e. Nanê ardik ye. A a. Zehmet e kes nema çê. Ew nan xwariye? Wallah min xwar. Xwedê me dixwar me dişişt û ew ardik qend şiştên û pîvaz hûr hûr dikirin û distiran û penûrê vedan feqîra ve wilqa çê nedibû. A wilqa çê nedibû yadê. Ew nanê ardikî ew jî divê ew jî ji genimê qenc bê, ji genimê Xwedê ji genimê savêr, ji genimê ê got ez savarê xwe jê kelandî ji wî çê dibî. Divê ji nifsa wî. A ji wî çê dibir. Erê xwedê me ji wî na. Ê herî bi zaroka hineka jê hineka ji wî ardikî zaroka şekir jî lê dikir dixwarin. Erê tavêt nedibê. Erê wala tavêt nedibê xwe. Erê. Ka bidine me û ka bidine me dawa me. A me dawa erê bi Xwedê. Yanî tu dibêjî îsal em dinefsin em nakelên. Lê heme cîranê wê di gund de wê kelên. A wala wê kelên. Na bi Xwedê em îsal em nakel. Par xweha min ji me re hinek keland û em dinefsin. A manim her du tenê ne. Ji me nayên bikelên. Yani cîranê te çêkin tê çi alî wa. Arê wala herin kêfa em tê zê çime cem danûkê heta derxin zê li wir bim. Tê behra xwe danûkê. Ez ê behra xwe ji danûkê jênim. Ez ji wilo re kêfa em tê. Belê. Ez hinek îşkî dikin ez herim arî wa kêfa em tê wala. Erê wala. Wekî dîtirên ha ji xwe ne tenê danûk Çaxê mûne te jî, çaxê her tiştî ye. Te çi hezirtî xwe kiriye ji bo me me bacan nexwayî reş hişk kirin. Me me qewartin û em ê ji xwe re me dûsa çêkin, me bamî nexwe hişk kirin. Hê me hema ra me çênekiriye, me gomê çêkin, hinka çêkir hê hinka çênekiriye. Erê û ji ku em em don em gelekî wilo weke dibêjim gelekî Yani mûnetê we jî sivik a, li gorî we ye. Li gor me ye. Ez ku em rebana em reba miş mişa me hinek çêkir. Erê. Vê zeya kundira gone zehmet bê em ê hinkî xwe çêkin. Erê eva. Yani mrebaya mekdûs. Mrebaya û mekdûsin û ji xwe taxê panîr çû. Erê. Û panîr jî hilandiye di malê de. Panîr me hiland me hinek li gora xwe me çêkir. Erê. Erê wala. Xwedê. Em dinasin. Belê. Hûn efiyetê bixwin. Ji xwe derdorê me jî hemû şînkayî ye. Darê. Ev dara Teylam deviya Yasmîn e. Yanî çilo navê wê Yasmîn e. Navê wê wextê anî got dara Yasmîn û dara navê jî Yasmîn bû wê çand. Erê. Erê û ev ê dî ê Ev navê keçika te Yasmîn e. Yasmîn e û bi xwedê wê got got dar jî ya Yasmîn e. Erê. Rojê çiqasî li ber vê darê çend cara tu li ber vê darê disekinî wexta tu bêriya Yasmîn dikî. Wala pelê dawa pelê wê kir me pelê wê jêr şiyand newa dera. Erê wala mam çilok. Yani wexta tu av didê tu çê ber tu Yasmîn jî. Ama a tê bîra min tanî dara Yasmîn jî dihewşê de. Ev jî ê tirihin sêna yek tirih digirî dona do digirin yek nagirî ya pelaya. Erê bi xwedê em jî Em jî tenê ne hema werza xwe bi dara Yasmîn tênin. Dara Yasmîn, ser navê Yasmîn, hewşa diya Yasmîn. Erê, hewşa diya Yasmîn de ye. Erê. Ji min bêje das. Erê. Erê. Wekî dîtirên ha ji xwe tu dibêjî em di done di rûyê vê malê de û hazirtiyê mûnet jî kiriye me bi hindiktî we çêkiriye li gorî din. Li gor xwe çêkiriye. Têkiliyê te û cîranê te yî di gund de ji vir çawa ne? Dibêjin divê ku di do di malekê de bin, timî yek çê cem cîranê xwe yan cîranê yekî têne dora yekî. Rojane çilo sebra xwe têne? Xwedê çime cem cîranê xwe. Kêfa em tê derdikeve devê hewşê cîranên têne cem me. Xwedê goz aciz min berê xwe dime maleke cîranê ez bêz kes kêlîkî herim Mehmûd ez kêlîkî herim wenisa xwe bênim. A divê de here ez çim ji xwe re. Ew jî têne cem te? Ew jî tên. Xwedê cîranê em qenc in hicm dikin. Erê wellahî cîranê min hicm dikin temam. Ev ev in mala Evselam in mala em ya Şêrîn û ne hicm dikin. Ha ez çime cem wa wenisa xwe tên mala tiyê wî hane mala Mihemed ez çime cem wa. Ew ji xwe wexta yek diçe cem cîranê xwe cîran jî têne dora yekî. Dibêjin dibê civeta di gunda de tu bikê nekê ne weke ya bajêr e. Heta çiqasî tu kêfxweş dibê hê ew dayîk yan li ber dîwarekî yan jî di hundirê malekê de û wensa xwe biçitêne. Civeta we çilo birê ve diçê kerem ke. Xwedê ha ez kuzam ji xwe re dirûnên kêlîkê û sibeha em dirabin em kêlîkê ji xwe re taştê heta ku me taştê xwar em ji xwe re derdikevin xidira tên ji xwe re xidira dikirin û em dewsa xidira jî kêlîkê dirûnihin. Erê. A em têne mal em dê miram her firavîn ke xwe çêkin vê ca. Erê. Erê wala. Yani weke dem û dewranê weke de miram her firavîn ke xwe çêkin. Erê wala. Mam çilok. Eva. Dîsem herin cem kelandina savêr. Yani dibêjin hin di meha diha de savêr dikelênin û niha me jî got meha niha Yani çaxê savê. Ya meha çiqa bi cem dê dibê savar, çiqa dinya bi cem dê xweş e. Min jî ew pirs min kiribane. Dibê çiqa savar dinya bi cem dê xweş e. Ya meha ya niha û pê da ê ku bigihêya diha jî ji xwe re çêkê qenc e. Dibê çiqa dinya bi cem dê savar xweş e. Wilo dibêje. Yani tirş nabe. Na na. Dibê savarê ku ji meha beriya niha çênekin ya ku keta ya niha pê de ji xwe re çêkin. A ya diha bê ya niha bê serê ya diha erê. Ev e. Ji xwe ev jî kûzeke di navbera min û te de. Em karim ji te jî pirs bikin emrê vî kûzî çiqas e? Xwedê ev kûzinza ê pîrika wan bû. Dama û zaroka pêşî gul tê de çandibûn. Gulê wî hişk bûn me jî şişt û hame li wê dê danî. Te hê ne terikandiye û hê ew jî. Na welay ê pîrika wan bû me ji cem pîrika wan Şemsa anî. Rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Yanî bîranîna wê ye di vê heştê de. Erê Xwedê li cem me bû. A cem me bû erê. Ev jî ev jî bêjinga. Ev jî bêjinga yan jî serada. Serada. Gira ma gomê bi serada ma gom haka. Serada ez dibêjim. Bas me jî dît bi rastî destê dayikê me jî yanî timî li ser hatiye rawestandin me jî got ber navbera me de bê ev ûn çi bê seradê çê bikin. Bêjin ke sêçarek in. Jê hûrtir in. Ev na serad wextê carna tof xelkê lê dikir ev çîk bi ser diketin ev ê wilo simbil ew. Ew xeyrî wa pê ve bi kêrî tiştî nayê. Gira gira a gira a. Ê wekî dî êsa tov bin dikeve. A tov bin dikeve û êdî bi ser dikeve. Ê ce bêjin hene ser ya seroka heye ya hûrik heye. Ya erdik heye erê. Tenê pirsek di dilê min de bûye meraq yanî ew wexta dayikê me savar deyne pêşiya xwe û piştî aş piştî aş dihêrê ew dayikê me jî savar û teştê kup dikin û savar wilo dikir. Çima wilo dikin? Wilo dikirin seroka dikirin niha ê niha nema wilo dikin berê feqîra wilo dikirin niha vê ciha wilo weka bêjin gê. Çima wilo ser teştê çêkir? Ê niza ê berê wilo xwe teebandin. Bêjin savar şahîk dibe. A dê savar şahîk dibe û li qinya tawa dihat. Ê me vê cenha muadî lê dikin. A muadî weka werbêj lê dikin. Wextê dayikê me hawlo wela ser teştê hawlo xwe teebandin. Belê. De înşallah nêzîk yanî dive her pêşeşojê ku ez û te em bigihin wa kêlgê wa roja ew jî bêjinga we bi we re bê savarê we jî li pêşiya we bê û hûn bidêrin. Bihêrin, berî her du ka jî hûn bikerê û silametî jî bixwin. Heke bixwazê di dawiyê de tu ji dayikê me yê Golmûta temaşe dikin, tu ji wan re tiştekî bêjê, silavê xwe ji kî re bişênê kerem ke. Ez ê çi bêjim hema ez silava li zarokê xwe dikim û li cîranê xwe û gundiyê xwe timama dikim. Xwedê gundiyê me carna ê vê gotin ji Elmanya ji dera Xwedê ez neçime cem wan jî kêfa min tê. Ez bê hema hatine wela dua hatine cem diya xwe û bavê xwe. Kêfa me tê. Û silava li temama dikim gundiyê xwe, cîranê xwe, zarokê xwe û zarokê min jî ha gerek hûn min bibînin law va ez ştexilî me. Dayika Xaliya got la tê ştexilî ez ştexilî. Va ez wê yadê jî kera savar dikim. Va ez wê kera savar dikim got kelawê yarî me. Ser her du çavê ehlen we sehlen. Ser çavê min hatî gelkî bixêr. Ez silava A erê ez silava li temama dikim, zarokê xwe dikim û ê gundiya û ê cîrana jî dikim wela. Erê welahî zarokê wan jî weke ê me ne. Ma em çilo kin. Saxbê tu her hebê Rebî. Sax bê Rebî sax bê. Merheba. Ehla wesehla Çawa sax bî ehla wesehla. Em karin heme navê te ji nêz ve nas bikin? Navê me Afra ye. Ser çavê min ser Sax bê gelekî bi xêr û silamet bî. Sax bê gelek spas. Em heme hê bêhtir te nas bikin. Afra kî ye? Ji kîja gundî ye? Ji kengî ve hatiye vî gundî? Kerem ke. Xwedê ez girê pirê me xaliya. Xwedê ez ji 92 ve el vê dê me. Yanî bêj teqrîba sih salî. A yanî ez zarok bûm ji hatime vê dê. Arê. Em herin cem zaroktiya te hinekî. Dema hingî tu zarok. Çi werê bîra te, zaroktiya te, lîstikê we çi bûn, tu dayika xwe bi hev dû re hûn çawa bûn, dikaribî bênî ser ziman. Ê bi Xwedê me hingayê wadê em zarok bûn. Em çi dileyistin? Bi heftikan dileyistin, bi axêm dileyistin, em miherka dileyistin. Ev bû leyistika berê hingayê wilo bû. Ev le'bik û tiştê wilo nebûn. Erê bi Xwedê. Weke dibê ez ya mezin bûm, ez diya xwe re heval bûm. A Xwedî ew em diçûne medres. Ê em ji xwe re berê weke dibê berê le'bik û tiştê wilo nebûn. Em çi dileyistin? Em bi heblê dileyistin, heftik bûn, miherk bûn, em bi peyketinê dileyistin, ev tiştê wilo bûn. Erê li medresê em hevalê hev dûn, ji xwe re em dileyistin û em carna lev dirûniştin, carna ev tiştê wilo bûn. Te xwendiye? Erê, a heta sefê şeşan xwendiye. Heta sefê şeşan. Zor zehmetiyê te di medresê de dîtin çawa bû? Dayika te bi te re alîkar bû? Yan jî weke di milê eşîrê de, di milê yanî civatê de day keçikek heta sefê şeşa bila neçê medresê bere kar bike ji min re. Ev dayika te ev rê ji ber te girtin yan jî alîkar bû bi te re? Na, na, diya min ji ber min ev rê nedigirtin. Bileks erê diya min ummî bû, nedixwend bes musaeda min dikir. Ez çi dikir, ez birime malê cîrana, mala amê ma digot derzeyê bêjinê de digot yanî heta vê merhaleyê derbas bike. Sefê ewlî ê dua ê siya elhamdulillah î de em elimîn heta sefê şeşa. Ah. Min re bû yanî ti carî meni'e nedikir nedigot wela halo halo. Ah. Belê. Wekî tirê karê wey dibêjin neqş û tentena yan jî tecrûbê dayikê bi hevdû re şîrovekirin, lev rûniştin, şîret ev di navbera te û dayika te de çawa bû? Bi Xwedê xaliya we'dê hingaya em li wê dê neqş ew nebûn. Me çi dikir? Me arî diya xwe şixulê malê dikir, me firax bûn, pembû me diveçirî, em lev dirûniştin. Yanî wî çaxê hinga ez wê dê kehrebe jî nebû. Em li ber li ber lempa bûn, li ber şem'a va tiştê wilo bûn. Yanî em bi hevdû re bûn. Ew çûba ku dê ez pê re bûm. Yanî me musaede hevdû dikir. A. Ev tiştê halo bûn. Bes ev tentene û neqş û tiştê wilo welah ez negihame wê demê. Erê. Karê çolê te kiriye te nekiriye? Xwedê karê çolê na xaliya. Wilo nabêjime te belkî carekê dua ez çûma pembû a şêfê û hew. Erê. Wekî tirê te ew bîraynê dayika xwe. Te çi bi xwe re anî roja me ya îro bi zarokê xwe re piştî te hatî weke gundê Sihil. Te çi ji wa bîraynê dayika xwe pêk anî di vir de? Ê bi Xwedê weke divê edeb û terbiyayê da me elhemdulillah min jî li zarokê xwe kir yanî şîret me li xortê xwe dikirin cixare memnû ev tiştê halo elhemdulillah yanî li gora wilo bûn yanî derzûçika ku me jê girtî me wilo ji bo weke divê me li zarokê xwe jî kirin elhemdulillah weke divê Muhterem derketin, bi edeb derketin a. Ji ber ku edeb û terbiya wê ku dame me jî wilo li zarokê xwe kir. Belê. Di roja me ya îro de niha weke Efra di gundê Sihil de. Çi karê ku te di vî gundî de kirî, te çi encam ji karê xwe te wergirt, te çi bi zarokê xwe re alîkarî da wan nake weke di milê xwendinê de, di milê çandiniyê de, di milê çanda dayikê de te û zarokê xwe we di vî gundî de çi kar bi hev dûre kir? Xwedê em bi hev dûre bûn zarokê xwe em yanî edeb û terbî dawa min şiyande medresê kurê min halo nekîn yanî ev tiştê wilo heta mezin jî bûn elhemdullah weke dibê derketin çûne ji xwe şixula û devera û ev berê wilo bû ma weke dibê di vî gundî de ma. Belê. Ji xwe di em me mijara xwe yî saver jî me bi dayikeke xwe re me girte dest yanî weke di meha eylûnê de çaxê mûneta ye çaxê Her tiştî goyek ji bo yî demsalê, ji bo yî zivistanê yek hesabê xwe divê mihê de bike. Te çi mûnetê salê? Te îsal çi hezretê jê re kiriye weke dayika Ehmed, Efra, dibêje ev qat tecrûbe min ji dayika xwe girtin. Te ji bo yî metbexa xwe yî zivistanê. Te çi mûnet îsal te çêkir ji bo yî hilandinê? Xwedê, mihemera, mirabba, ev mekdûsên, mihşîna, ev tiştê wilo ne. Bamîna, ev tiştê mûnetê zistanî ye. Keçikê te jî wilo bi te re alîkariyê dike. A keçika min jî min re alîkar dibe weke dibe û şixulê malê bê çi bê ew jî arî min dike. Te dî carna di milê çanda gundawa de wexta dibêjin milûxiyê çêdikin yan jî mihşiya yan jî ev mûnetê zivistanî nihdih dayîk lev digihine hevdu û hemû alîkariyê bi hevdu re dikin. Belê belê. Yan jî dayikeke bi tenê bê di mala xwe de ew dayîk cardî diçine cem yan jî di civateke şari'ê de. Va tişta bi hevdû re çê dike. Wayê xwe çilo çê kir mûnetê xwe. Xwedê we'dê me miloxî anî, cîranê me hemil me gihane hev, arî me dikin, me arî hevdû dikin, muhemera bê, miloxî bê, qewartina bacana bê, çi bê yanî em ev cîran bi hevdû re em arîkariyê dikin. Te muhemera xwe ser dest çê kir? A ser destê xwe. Û çawa çê dikin? Em pêşî mê îsota ênin, mê şon, mê ziwa kin, mê li mekînê kin, carekê du cara û dirokê du roja mê dine tavikê û xwê kin û Got hişk bû mê kine qetremîza û kine berat. Ev dibêjin niha di milê mihemera wa nake û mihemerayê çawa çê dikin? Yanî çilo we'dê me. Îsotê xwe hûn tênin yanê hûn çawa çê dikin? Erê îsota em tênin ewilî em dişon em ziwa dikin rokê em dine tavikê û em ê li mekînê kin heke te dî wilo gir bû em ê careke dî li mekînê kin. Rokê di roja em ê dine tavikê em tênin xwê dikin. Ziwa divê mê kine qetremîza de û mê hilên. Ev bûye. Û çi deyne ser devê qetremîza we? Ê bi Xwedê hinek jê paçika deyn, hinek pela deyn, her kes kê û hesab çika xwe. Arê. Ê me bi xwe tişkî nadeyn me serê. Ê min bê wilo ziwa ye û ez dikime firêzê de yanî xweşik çêdibe. Belê. Mekdûsê xwe jî hûn jê çêdikin wekî Mekdûsê xwe jî erê. Belê mekdûsa jî min jê çêdikin û wekî dî jî min dihilên ji bo wî nav xwarinê we. Belê. Wek hera mireba jî ekîde we Xwedê mireba jî ala esas me got mê hejîra û tirh wa eyne mê wa jî çêkin arê. Arê bi Xwedê yanî ev e mûnete ê zistanî miloxiyê, mehşîne, mekdûsin, muhemera tiştê wina. Ji xwe me pirs kir got gundê Sihil de jî yanî ne hemû hemû bes savar jî gelek savarê xwe jî dikelênin. Arê gelek savar dikelênin na ê me kêm kêm ez dikelê me mê ca hestênin. Arê ciyanê me ê ê kelandinê naxwin hij ê ca hest dikin em tênin. Xweş e ê ku bikelênê kêfa jêr bê xweş e ê desta. Û em jî bi rastî min li hewşê jî rûniştîne. Dengê çûka jî tê û hem dar jî li derdorê te şînatî ye jî. Yanî sabê gelek sipas. Yanî te tiştek îsal di hewşa xwe de te çandiye, te neçandiye. Belê wela. Te behsa milûxiyê wa kir. Milûxiya we ji derve yan jî we ji hewşê we hişk kir we Na wela me ji derve weke dibê tênin em dikirin bes li hewşê niha me pel û tiştê wilo çandine wî heta çê bê a. Yanî we nû dest pê Pelên pîvazin erê ev bi navê çi ye bexdûnsa tiştê wilo heta vê di çê bibin a. Em gelek kêfxweş bûn. Ya ehla û sehla ser çavê hûn hatîn. Gelekî spas. Ser ziman em jî kêfxweş bûn hem tecrûbeyê xwe jî me ji we girtin. Ya ehlen we sehlen. Dixwazê di dawiyê de ji bo dayîka silavê xwe ji kê dişiyêne kerem. Silavê xwe li hemû dayîka dikîm û û li zarokên vî xerîbiyê ekî de wê min bînin. Gelek silavê min ji hemû kare û ser çavên hûn hatin. Ya ehlen we sehlen. Em jî gelek kêfxweş bûn. Ya ehlen sehlen ser çavê min hatin. Xwedê te ser serê zarokê te qut nekê û karê we kirî jî em lo pîroz dikin. Ya ehlen we sehlen ser çavê hûn hatin. Ji wê dê heta vê dê. Yadê merheba. Ahla û sehlen. Çawayî? Çavat başim sax bê. Siheta te inşallah tu baş î? Başim elhamdulillah. Elhamdulillah. Halo ji xêra Xwedê. Elhamdulillah. Tu karibê navê xwe bidê naskirin navê te bi xêr? Navê min Behiye Ebdulhekîm. Ser çavê min, ser serê min. Yadê tu ji kengî ve li vî gundî, emrê te çiqas e? Xwedê emrê me ez emrê xwe nas nakim çend ez zaro weke ha wê wî kurkî bûm ema ez girê swêr hatime. Hema emr dirêj bî înşallah. Dirêj bî Xwedê ji te razî bî. Dikaribê hinekî ji me re behs kê, behsa vî gundî bikê, Gundê Sihêl ji kengî ve ava bûa, çend eşîrê wê ne? Tiştê di ser zanibê yanî. Gundê Sihêl zû de ava bûa di vir de ye. Zû de ye bi xwedê hemê ez nas nakim ê go Mihelmî ne û ê go Kasikî ne û ê go navê wa çi ye? Omerkane. Omerkane Silêmanî ne çi ne navê wan? Cewalane. Cewalane. Hecî Silêmanane. Hecî Silêmanane. Her yekî şiklek e. Erê. Erê wela. Yadê yadê ji kengî ve sihil me got ava bûa tu dibêjî ez nizanim. Çima navê bûa sihil? Ê wela ez ku da em hatine ez çûçik bûm zarok bûm em hatinê de navê çima bû bê sihil. Yanî navê çima bûa sihil? Ez ku zanim. Girê wê nîne, erd rast e, çawa ye? Ê bi Xwedê gir nîne, erdeke rast e lê ava kirine û de. Ne gir in û ne tiştek. Ya dê hema ya dê hema karê got te tê de kirî. Taba got te tê de kirî. Taba got tê de kirî ma filqê erda ê digirtin me diweş me dikire wers û ez ketmê dem diweşandin ti tilha min dibînê çilo ji weşan naşe beşa. Û ji tapanê we bi zilama re min tapan çinî rê xeta min weke nihîtekê bû çav min ve dan digot çima xeta te mezin e ya me biçûçik e. Ev zilama çav te ve. Erê erê digotin min digot xeta te mezin e û ya me biçûçik e. Hesidîne te. Erê û bi Xwedê me min şeveqa zî rabim ji xew. Ez ê rabim ji xew ez ê çima te dî firaza xwe sê çar piştî pûş û vêce piştiyê xwe min mezin lê dikirin ji lewma ji kevoka ketime niha hingî min berê tev xwariya ez ê çim pûş ênim sê çar piştiya nûka êm rastê dime zarokê xwe li vînê xwe bime hindir û ez ê carke dî çim dîsa bine perûşkê û melhê bê dime hevdû li piştiyê xwe kim û ez ê ênim. Hingî min te'b xwariye û tapanê jî got zarokê me diçûn me ji xwe re erd digirt çar çiwal pênc çiwal me bi heq diçinî. Ez bi wa re bûm. Ê me yî malê ez bi wa re bûm. Bi xanî û kelpîç û der ev xanî hemû me avad kir min nan ziwar li wir çêd kir ev qa kelpîç ser milê xwe bi ereba didanîne erdê. Ji erebê min danîne erdê alî wa. Yanî min şixul kiriye heta di vê pirs. Di vî gundî de. Erê wala di vî gundî de eyn vê dî. Erê. Ah. Ya dê ew piştî wexta we tanî. Hin digotin berê sibihê diçûne pûş. Ah. Hin digotin yanî Nava rojê diçûne pûş. Te bi tena xwe diçû berê sibehê diçûyî pûş û te ew piştî çawa hin dibêjin piştiyê me bi rexkî bû werîs yek rex bû. We werîsê xwe çilo çêdikin? Dikaribî hinekî ji me re behs kî? Werîsê xwe min werîsê xwe de dita dirêj dikir û li piçkî fara û min piştiyê xwe lê dikir. Eyn hokeke wextî ev hokê ku bê mena tevî li berê li kerat kirin. Min lê dikir dibû hok hingî û min tenê dihilgate xwe bi zorê û ez dihatim min danî danî ser bênderê tedî bê erebe yanî me ne ne dikişa bi ereba me digot perê me nînin feqîr in bi serê xwe danî. Min gul seet da hevdû ya me û min danî ser bênderê danî. Rojê çend piştî te tanê? Rojê sibeh ezî sê çar piştiya ênim û esra sê çar piştiya. Heft heşt piştî rojê min tanê. Berê digotin bêndere kê mezin e? Yanî ew xuyayî bû di gund de. Te çend bênder di gund de çêdikirin pûş? Xwedê bênder me bênderek çêdikir ji pûş. Te dî ji gula Yek ji bo xaniya bû, yek ji bo kayê bû. Û xwedê xanî heşt erebe wî sih erebe pûş Erebe anîn li cihê xanê Şêrîno paya kirin li bêndera. Xwedê ew sih min vî serî kişandiye min dikire hok danî derî ew xanê min hate Tirkiya kime. Yekere pûş bû. Pûş bû bêje çi wextê min danî. Rehmetî dikir û nedikir digot wela du zilam bên alî min nakişênin. Ez ê li dû kevim keçiko wilo neke te Nefsa xwe mezin dike pûşê xwe de. Pêşî çav te vede wextê te berê xwe tapanê û vê tarî jî dihesdîne te. Erê xwedî. Ya dê ji xwe wextê dema payîzê. Wextê pûş tanîn tavêtina yan bênderê xwe çêdikirin, kaya xwe dikişandin. Te bi seriya car dî ew ka te dikişand, wexta we pûş gêre dikir we çawa dikir? Ew kaya me gundiya keçik didan hev te dî cîran mîranê me. Li şevkê de kaya xwe xilas dikirin. Ê me kes nedihate alî me. Dîsa tu tenê bû. Ez tenê bi halo te dîsa ciyê kayê bûn ê dêranî. Rehmetî dagirt şalkê min wî tenê dirgev hemid kete qirka min de û nav laşê min de û min dikişand. Qey kes nebû alî tekê? Na kes nebû ez tenê min dikişand. Min tenê ew qakasê çar pênc rojan min dikişand. Te bi şev dikişand yan jî bi ro? Na na bi ro bi ro wila carna bi şev jî. Erê. Erê. Ya dê digotin devşal hebûn. Ah. Ew pişt xaniya devşal bûn. Erê. Yê te devşal bû yan te devê wê re te dibir çawa? Walla ê me jî kadîn bûn halo xanî bûn xanî mezin bûn. Ez jî êm avê ji me xênî û rehmetî min re dihat wî çê şalkê min vala kê û em ê çin. Yanî her tu rehmetî bûn. A bu ez her Kesî alîkariya we nedikir. Alî me nedikir. Lê ê gundiya di şevkê de ew bên derxilas dikir. Belê. Yanî alîkarî bi wer nedikirin û her dika karê xwe dikir. Ya dê wexta tu dihatî ew zarokê te kî li we xwedî derdiket, kî alîkariya te dikir? Carna xeswa min guh da û carna guh neda û digirîn û diecîn. Ya dê te pejî xwedî kiriye mih, bizin? Sih mih, 40 mih min xwedî dikir dikira panîr û mast û rûn û min çêdikir. Panîr me difirot. Û rûn me hîzekî dagirtî ser du teneka danî ji malê re û ji te re bêjim panîr teneka rehmetî dibire piskirêt bire qamişlo difirot. Erê. Ev qa xêr û bereketa destê te bû. Erê. Êdî ha hew ha hew. Ha ev xana me. Ev xana vê 200 300 berxê misilmana me danîn te dî ji me dikirîn hemî min xwe dîtkirin çûme ber wa ê mêwa maliştina hewşa wa zibilê wa min tavêt min bi dînemo direşand ma çi û ne çi. Ya dê xwarina we bi qedir çi bû hingê? Xwarina me bi qedir. Te behsa hîz û rûn kir. Xwarina me bi qedir min ser sifriyê da digirt Xelî me hîr çêdikirin erem. Mast bû, panîr bû, em min lorik çêdikir, min jajî çêdikir. Min daha me ser sifriyê tişi ê paz. Ev hemî bereketa destê te û paz. Ê paz bû. Belê. Ya dê ew dibêjin yanî. Wexta ew xêr û bereketa ser sifrê. Tu dibêjê kesî alî min nedikir. Û mû rehmetî tenê ev kar dikir. Ew tiştê zêdeyî we dima, we dida cîrana, we çi jê dikir? Mala xezûrê min di xitiyar bûn li vê dê me dida wa. Ala tol me di mast û panîr û tev de min dibire ji wa re. Hinek cîranê me heba ê tişkê wa neba min ji war dişiyand. Min spî ji war dişiyand. Yanî tiştê ji hewşê jî te dida jî hem te alîkarî jî bi xwe tenê re dikir. Erê bi xwe. Ya dê wexta ew di vî gundî de weke gundê Sihil û ev qa kar te kir û kelpîç jî û xanî jî û her tişt jî. Ya dê wexta ew zarokê te hinekî mezin bûn. Dikaribî hema ji temaşevana re behs kê. Ew zarok wexta hinekî mezin dibin yek xwe rehet dike êdî. Te çi ji bo xwe kir yanî rûniştî yan jî wa jî alîkarî bi te re kir çawa? Keçikê min şixulê malê vê ca alî min dikirin û hew. Te got çend keçikên bûn ji xwe min ji bîr kir. Heft keç man û do çûne rehmetê. Wa jî ew kar alî te kir yan jî. Erê erê keçika şixulê malê alî min dikir weke ka û ma û ne tiştek nedikir. Hemû te tenê dikir. A min tenê dikir. Yanî wextê li te gihan wa çi musaede bi te re kir? Musaeda malê bû, hewşa xwe şonî, firaxê xwe şon, xwarin marin, lê hevîr û nan û ew na hemil ser pişta min. Rojê çend tenûr nan te çêdikirin? Xwedê wextê ku xaniyê me çêdikirin hingî nanê min xweş bû, rojê min çar çêdikirin. Çar tenûr. Di ber min re zavayê me dikişand, digot nanê te ew hingî min qulqulkî dikir ardê xas bû, hema wilo di ber re dixwarê. Erê walla. Erê digotin heft nan û qursikek jî çê. Te qursik çê dikir yan jî te çê nedikir? Xwedê hevîr ke çîk ma banim qursik. Eya dê me got te çend nan û qursik jî te çê dikir? Qursik? Xwedê hevîrê min got çiqa êb tu hindik ma banim min dikire qursik min dida zarok. Belê. Ya dê te sewkê xwe yê eydê jî bi tenûrê çê dikirin te çawa dikir? Xwedê sewkê eydê min firnê çê dikirin. Firnê çê dikirin. A min tenûrê hê çê nekirin. Erê digotin dayikê me berê tenûrê jî sewik jî ne tenê eydê ne tenê eydê digot sewkê xwe jî bi tenûra çê dikirin. Na na erê çê dikirin tenûra na na min firnê çê dikirin. Te şiîrê xwe çilo çê dikirin şiîra? Şiîra şiîra min dibirîn û min bi destê xwe diqelandin. Erê te çilo dibirîn? Min çilo bi evê mekînê got Mekîne hebû. Bi desta te çê dikirin. Ji xwe min pirs kir goya dê gelek şiîre jî birîne. Erê babo şiîra. Dikar bê hinekî ji me re behs kê çaxê savara ya. Çar çuwal çar çuwal savar min bêjing dikir. Devê hewşê min axirtûm dikira sîtêrê de û min ser çemento kom dikirin. Xwedê we kalê min û te bê. Me me navê çiya dikelandin û min dihêrtin min tenê û min dihilanî didanî. Keçê min li Dêrikê bûn li Tirbespiyê bûn we her kês sê çar teneke sevar min dida wan. Min bela dikir ê gomêx dikirin. Erê. Ya dê ew digotin ji xeynî şiîra rişta jî hebû. We rişta çilo çê dikir? Xwediyê rişta em çê nekir. Ew digotin ew jî wilo. Erê hebû hebû çê dikirin alemê bi xwedê. Yanî te ew çê nekirî? Na na ew tenê çê nekiriya. Bes tiştê heye em çê kiriya. Erê. Mûnet se'ê em çê dikir. Belê. Yanî mûnetê te jî hemû. Mûnetê min se'ê ez bûm ez bûm ala tûl dêran paqijkirin û jevgirtin û kelandin û kişandin min bêrê ji xwe re dagirt û min tanî vala dikir. Kesî alî min nedikir. Wexta te dikelan jî kesî alî te nedikir. Kesî min bêra xwe dagirt û min vala dikir dîsa ez çûm. Ma êdî min te'bek xwariye got nayê gotina. Ma tu nabîne ji wilo wilo li min hat. Ya dê ji xwe ev qa karê te gotî em ez dubare nakim pirsa me te pirsa me bi rastî te te têr û tu şikir yanî pirsa xwe ez hew vê nakê ji te dikim. Yanî wexta hûn diçûn yanî ew karê got te dikir. Yanî kiras xuftan wel xwe dikirin yan jî fîstan bûn çawa bû? Digot kiras û xuftanê te ji te nedibû wê demê. Kiras û xuftan û gore û qundire havînî zivistanî ji min nedibû. Ji te nedibûn. Xiftan û kiras. Ji ber wilo min ji te pirs kir. Xiftan û kiras bi din haz nema karim hilêm çal bi ka dimeşim. Digotin ya dê behiya bi navûdeng bû, kiras xiftanê yê jî dayîmen lê bû û kar jî hemû bi destê xwe dikir. Wala bi destê xwe dikirin teqsîr nedikir. Xwedê ti pîreka ji vî gundî weke min nekiriye. Xwedê li civata bûn dikenîn û ew dikirin ez dişixulîm. Eqarê girê siwêr nîne. Di wê nehêlê ve çû me min rê derbas dikir ya got ji xirêçka diçû diçû aliyê ne dihate sîha. Xwedê derbas dibûm pûş nemabû min ji wir hokê pûş lê dikirin min û rehmetî min cidwe kiribûn. Min pûşê wê bi serê xwe aniya. Deh caran piştê xwe dan carna min re difelişîm dîsa lê dikir û carna ez pê re dibadirîm û di wê newala kûr de ez dihatim ez tirsam tenê kes min re ez tê nadifatisîm. Erê wela. Erê. Û vê ce tu ne dibatilî jî, tu ne diwesta Na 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 û wextê min nedihatin hem min dirazihan ser texto wana ez ê heva ça xeber û şa xwe cila mezin ez ê lêgir kim û ez ê qur mirmê darê mêwa wakime bin de ez ê cila kevim rê li wî na û ê cila û malê ez ê şom heta melayê sibê heme ez betilî heme dirazihan. Hemû jî bi desta. Heme bi desta jî min dişişt min têlê xwe dişişt kirin malê banda min xilas dikir. Min mêja xwe dikir min digot ê keme nav cihada Rehmetî dirabû digotê çi kevê nav cara em karê xwe bikin Rehmetî jî rehmetî jî bûbû bela serê te. Pak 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 ma ew jî şoxlê Rehma Xwedê lê bê. Şoxlê ku wî dikir ji xwe min bêhtir. Ew wînakî heme tu jî te dikir û wî jî alî te dikir. Ba êdî banê mesele bû ma mesele bû. Xwedê qewetê bidê te. Xwedê ji te razî bê. Xwedê kabokê vî gundî kesî weke min have bi kaboka venameşe. Yadê te textorî jî nekiriye. Textorî. Textorî nekiriye hingî min derman xwarina û ez çûme ser textora got çi rokê rehmetî kurkê me ê Ebhemed çûçkayî hingî têşeha wî û keçika me birin ez neçûm. Me îca sê çar şûşe şirûb danî û kîsek derman danî hat min got Xwedê bi hem min e dermanê wî ne. Keçî çilo ma tu textorî min got na ez textor im ne dermanî ne. Xwedê û kurkê me nesekinî. Xwedê di wê rojê de piştî nîro min bir. Min bir min got textor got çi min got te ne dermanê kurê min danî. Min dît bê behiya qey tu textor î ez textor im. Min got na wela tu textor î lê bi Xwedê ez ê kin lêxim derzîk hebû yeke mezin. Te dagirt nêvî lê da nêvî dirja û te li kurik da min kurê xwe dimeşand û min dibire malê. Min dî halo dikir bê ha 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 ha. Nûka pêşî pêşî min pev çû. Dûv re got bi Xwedê xebera te ya. Ew qeder man ev. Tecrûbê te ji wînakê bêhtir bû. A a ji yê textor bêhtir bû. Niha niha got zarokê me gola çîçikê me heme hatin kondîşa me birin û kondîşa bêro birin û êdî birin. Got çîçikê me têne raxistin dimirin. Ji germa. Min got heme germa. Bera deh bimirin, ber 20 bimirin, me heme têne raxistin dimirin. Xwedê we derman dayê de. Yanî hisê te jî xurt e. A a. Xwedê we derman daye we. Dermanê çi vir dewê de bi heme bê wela deh min dereman vîtamîn kiribû delavê avê de. Min got ha ha te zêde xistiye û çîçika zêde bixwariye. Wilo min got piştî got min got ew kir dibe got de here lê ji germa dimire. Çin dibêjine textor gotina min dibêjî. Textor gotina min dibêje. Textor nego wer cihê min rûne. Zarok çin dibêjine textor dibê wela diya me wilo gotiye dibê welahî xebera diya we ye. Erê rast. Tiştê ku yanî şatirbûna li vê dinyayê tiştê hebû min kiriye bi destê xwe. Erê dibêjin dilê dayikê me timî çi ji qewimê berî biqewimê dilê dayikê me pê dixisê rast e. Ez bûm ez bûm di vê malê de ez bûm. Ha rehma Xwedê li jimbira min bê. Şev û ew keçikê xwe li civata bûn hîr hîrê a dikenîn û ew dikirin. Ê min hesreta min got min kêlîkekê ez li malê rûniştibana. Di germê di nîro de em dişixulîn. A bêjin hat bêjime ta ez çûme Şamê çûme kudê got ya dê bi xwe dike bokê xwe emelî jî kê çê nakin. A û textor xwe got te gelek şixul kiriya kabokê te çênabin. Ha me dest xwe ber te betûl bî. Aniha çime ser textora dibî. Ê va tu xurtî kara be piçkî bimeşe ka bisekine ser nigê xwe. Ê. Yadê te got te got yanî min tifka xwe jî pê dixist A. û ew qas şixul jî min kir û textor digot em kara bim hew karî bû zira bim. Erê wela. Berdewam ke yadê bêje. Erê wela. Ez yanî bêjim bê ez çi ye Behsa vê ca di roja me ya îro de. A. Tu hê karî wî karî bikê. Na ey de vê Dilê te dixwazê yanî dibêjin xîret heye taqet nemaye. Ez bêjim niha li ser text qelwere zê bak me zaroka ne dora min wî alî axa. Zê bak me zaroka wê xirtûmê ji min ênin ez ê reşim dî. Yanî hê jî tu dixwazî wî karî bikê. Ez got nigê me hebana. Elêviya va bûka dimam. Wellahî hêt xew de min ê şixulê xwe se'ê kiribane. Min şarih se'ê dimaliştin. Min hewş dimalişt, sibiha min cil dişiştin, pîrek dihatine dikanê. Tedî min difirot dikan. Digot behiya malê te bi şev cil şiştine, min got na welleh aha niha min şiştine heşt min rûyê li hêfê xwe û xilas dikirin. Û hê zarok razayî hemû ser text. Heft bedl hêf û doşek min derdixistin. Ew hemû te der jî dixistin. Min dibirin û min dianîn, min dibirin û dianîn. Ê niha di do sêkin de betaniya bi wa da dikin û nixumênin ê niha. Bi kengî wilo dikirim textê xwe bi vala dikirim derket ber. Yadî em jî kêfxweş bûn. Ev qat tiştê te ayne ser ziman, hem karê ku te kirî, karê ku te ji pêşeroja zarokê xwe re jî te hiştî û cardî tu di nav wa de yî em te pîroz dikin. Tu bixwazî di dawiyê de tu silavê xwe ji kîr dişiyênê. Ev tecrûbê xwe yanî tu diyarî kê dikê kerem ke yadê. Silavê me heme li we timama hene û we te'b me hat mir dît Xwedê ji we razî bê. Hûn ser çavê me hûn ser çavê me hatine ji we we kêfxweş bûm û ez te re bêjim ez em tiştê wilo digerin niha ku rehmetî sax bane tiştê wilo difirî difirî difirî. Zaten rehmetî bi me re ye. Ti cara ji xwe namrê, rehma Xwedê lê bê. Hingî te anî ser ziman jî car dî niha bi mû te re yanî şahid e. Tê şah û hinek diştexilîn ser wan. Destê xwe li kuro destê te rizîne hestû çûne li erdê dev ser cihat hate. Cihê wî cinet bê înşallah. Hingî xwe diqehera Xwedê. Cihê wî cinet bê Xwedê Teala wî bi rehma xwe şa ke. Kes behsa wan nekin. Erê wala gelkî diqeherî. Hevaltî xweş e we gelek hevaltî bi hevdû re dît û çû rehmetê jî hê te anî ser ziman em jî dibêjin cihî cinet e Xwedê Teala emrî wî mayî bidê te û zarokê te jî gelek spas yadê em jî te spas dikin ser û çav neyşin gelek. Silav û rêzê hizkirinê ji bo hemî temaşevanan. Bi rastî jî me gera xwe li gundê Sihêl bi dawî kir, lê ji hezkirina temaşevana jî me xwe jê têr nekir. Em dibêjin hemû temaşevana em îro jî gihana dawiya gera xwe. Heta careke dî, heftiyeke dî em dibêjin benda me bin niha jî bi xatirê we.